Egîta jiyan nabe. Bê Egîta jiyan nabe. Bê Egîta jiyan nabe. Bê Egîta jiyan nabe. Qamişlo vala ye, esîrê me nexuyaye. Em şervanê xwe dixwazin. Hey esîr te re heya mirinê. Hey esîr te re heya mirinê. Me nexuyaye. Qamişlo vala ye, esîrê me nexuyaye. Zindana bişkînin, esîrê me derxînin. Bê esîra jiyan nabe. Bê esîra jiyan nabe. Qamişlo vala ye, şervanê me nexuyaye. Em esîrê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Em esîrê xwe dixwazin. Ji bo esîra azadî. Azadî, azadî, ji bo esîra azadî. Ka ew edalet? Hatine edaletê ser tişta ka êsîr êsîr a herî rûmetê ne. Ew êsîr neyên berdan. Em qet qebûl nakin ji kîja terefê hebê. Kîja terefê hebe em jê qebûl nakin. Ku îndîmac çêbibe. Ne mehber em dixwazin bê vekirin. Ne mehber em ê malbatê êsîr a. Em ê têkevin hundirê mehber em nahêlin yek Yek şahne derbas bê ji îro pê ve. Em ê berê xwe bidin mehbera, em ê berê xwe bidin qesrê edlî. Qîma me nayê. Ev malbat heta êsîrê me neyê berdan em qebûl nakin. Ka edaleta însaniyetê li ku dimayê? Bes e. Nuqta pêşî herî esasî ya ersazên dîmaja me ku êsîr bên berdan. Hevalê Siyamed warê yê, heval Sîpar Hema warê yê. Tên qesra edlî. Qesra edlî bi qebûl nakin teslîmî wan bê kirin. Qet em qebûl nakin ku sibehî teslîmî wan bikin jî em ê hundirê qesra edlî rûnin. Bila qeş vê zanibin. Heta êsîr neyên berdan qîma me nayê. Ev hêvî ne, ev dengê va malbata, dengê va dayika, dengê va bava, dengê va zaroka bigê ba qesra edlî giştî. Bera Ehmed Şer'a qet zanibê. Go! Qesra edlî, Ehmed Şer'a, îma me nayê bê Qamişlo Sûriyeyê Başûrê me neyê. اه قول شالة قش بين بردان derkeve la berxwedan jiyan wê derkeve. بس ايه ما متأكد اسيريات شيء مجنها وده رجا بس نها يعلم دنا نائب العام انه واد عزبين الخوارنين هاد نوا قلنا ام في تشتي قبول لكن اما قو كان ميزن يعني چقاسي مجالي وندنا ما چند رجا قو جنها وده رجا ما قو قالك قو خلال دروس چهار رجا ان شاء الله قلت يمي حبسا سبيكن قلت ان شاء الله مي حبسا سبيكن وام كسير تيدا ناهيلن حمكا سوز دا وجا سر بختي واد من ما وزانن وان شاء الله كسنا من بزنا خدي Mamoste tiştê daxwaziya me ji wa metalîbê me zarokê me bûn. Wa jî wehda me got nû tê ser bisekinin yani ser vî karê hanê bisekinin. Me got em qet qebûl nakin yani got ev tişta dîmaca hanê got çê dibe em qet qebûl nakin yani. Em heta mehkema heta şikêm qebûl nakin. Rabûn me vegerand got heval bera umur bimeşê bes em soz didin we. Em sozê didin we got zarokê we eqsa hed em wa berdin. û hevalê me daxuyanî kirin ji war êşa got hebs êsîrê me dikişîn zindana de soz dan me got em ê war biştexinin got wî karê zehmetî ser wa hilînin. Esîr bûn Helebê. Em derbas bûn niha bavî we vêya me ji war êşa xwe got. Me got yanî em dawa esîrê xwe dikin. Esîrê me zû derxistibana nêzdî û ne dûr. Gor sozê me dan me got vê hefteyê hefteyê heya du rojayê derkevin ew jî. Ê me got wextê ku hûn bixwazin wa derxin jî hema. Ez gelek zêde îşkenceya li ser wan nekin ji ber ku ez yek bi wan re bûm ez me çiqa îşkence me dît, me çiqa nexweşî dît, me çiqa birçîbûn dît, me çiqa îhane dît. Me got hevî hûn dengê me bigihîn wan hûn wan muhasebe bikin ev yekê ev qa îşkence li ser me kirin ji ber ku em esîr in. Wextê ku em dibê esîr yanî wek zarokekî sêwî. Tamam em hêvîn hûn muamela sêwiya me bikin ne muamela dijminekî ya muamela micrimekî bavê te kuştibê. Ê soz dan me no dengê me bigihînin îcar em hêvîn dengê me bigihê hevala.